Gelê misilmanan, Hâzihi dunya kesâ'eh, fec'alil a'mâle tâ'eh, wektesib xeyran bi tâ'e şer'etel hâdî Muhammed. Hâzihi dunya tezûl, wel beqa fîha leyse yetûl, kullu men fîha yeqûl kun şefî'î ya Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Va dinya gelê misilmanan mînê çavqirçorekê ye. Kes li vê dinê namîne. Em egî hesabê xwe li cem Xwedê Teala bidine gelê misilmanan. Em bêjin ku yek derkeve alimek bi me re bêje in wele dir roya dinekê erd bihizê û hizandineke qewîn wê halê me çi hal bê gelê misilmanan. Wê halê me ino em xwe ji wê re hazir kin, em e deşe malê xwe kin, em e deşe gişkî kin. Leanno em ji mirinê ditirsin. Ê Xwedê Teala li 1400 sal berê di Quranê de me re dibêje, Iqterebe linnasi hisabuhum ve hum fî xefletin mu'ridûn. Hesabê wan hindik ma rî hesîb, hesabê wan re bibe. Rî hesîb, hesîb nakin. Di xefletê de ne. Haca axireta xwe tune ne. Haca qiyametê tune ne. Me eno divê şorî alim divê rast bê divê derew bê. Me eno şorî Xwedê Teala 100% rast e. Kê qiyamet were kê hesab bibe ye me giyara. Çira em jî qiyametê re xwe hazir nakin. Erdek dihizê em xwe jî re hazir dikin gelê misilman. Leno îman zeîfî. Milet haca Xwedê Teala tune. Haca hesîb tune, haca qiyametê tune, hesabê wê rê nakin, hesabê dinyayê xwe tenê dikin. Xwedê Teala hinek mewqif, hinek kar, hinek ibret ji me re dişînê, divê me pê bifikirin rê qiyametê. Wextê ku em dibêjin milet darê hec li Erefatê disekinê va mileta gişkî çi tê birîsîn? Qiyamet tê birîsîn. Ên divê însan gişkî divê bê erdê Eresatê ye. Lê pê re wextê ku erd hizandineke qewîn ew jî mewqifekî ji rê qiyametê ye. Xwedê Teala dibê dibinî ez erdê bihizînim wanî pê hesabî wê rê qiyametê jî bikin. Meşhedekî bînî meşhedî rê qiyametê. Me eno ew ciz'ek ji sed ciz'î ye. Ne tiştek e. Wextî ku ayet Xwedê Teala me re dibêje, Ya eyyuhen-nas teqû rabbekum. Miletno, ji Xwedê bitirsin. Gule şûrê Xwedê kin. Hesabê rê qiyametê bikin. Înne zelzeletes-saati şey'un azîm. Zelzele, wextê ku serî rê qiyametkê rabe, erdhizandinê qiyametê wesif nabe. Çi qas bêjî nê balê te. Tu nikanî bînî ku Xwedê Teala wesif kirî tu bêjî. Leeno tiştekî pirrî çetin e. Meşhedekî pirrî çetin e, zor e. Xwedê Teala hifze me bike. Divê di wî mewqifî de wextê erdhizandinê ku Xwedê Teala kê emir bike dinya bişehetê. Yewme terewneha tezhelu kullu murdi'atin emme erda'at. Ya Allah, ya Allah. Wextê ku divê qiyamet kê rabe û hizandinê vê qiyametê, ku dê ku zarê xwe mêjandî zarê xwe ji himêzî xwe çedkê. Ji hizandinê mezmûn, ji hizandinê ku Xwedê Teala kê emir kê kê erd bihizê. Tezhelu kullu murdi'atin emme erda'at ve teda'u kullu zati hemlin hemleha. Her ew jinê ku bi zarê zarê xwe dibe ji tirsan re. Ve terennase sukara ve ma hum bi sukara. Ji erdhezandinê miletê bînê ker û gêj e. Dil hev diqelibînê însanên serxweş û ne serxweş in. Ewna gotî wan ranake va hezandina çi ye, ji kur hat, çi rewanî bû, dehşetê dane. Subhanallah wergal me bû niha gelê misilman. Erd hiziya milet gî ji hev şaş bû. Gî xwe siliviya derva. Zarê xwe ber himêzê xwe va kirin hema î kete xwarê î birîn bû. Hezar tişt bû. Va hîn hindik e heft derece ne. Ê Xwedê Teala emir bike heftan û bîstan û sedî derbas kê ye. Meşhedekî sewir nabe gelê misilmanan. Însan gişkî lazim hesabê qiyametê gelê misilmanan bike. Bira ney di xefletê de be. Xwedê Teala dibê Îza zulziletil erdu zilzaleha ve exrecetil erdu ethqaleha ve qalel însanu ma leha. Wextê ku erd Xwedê Teala dibê ez dihizînim rê qiyametê. Derket, heziya, însan ji hundirê erdê derket be'dî mirinê. Va çi ye û çi mewqif e, va çi bû? Tu hedîs û exbara erd kê şûrê bike tu çi ser erdê meşî? Tu çi kirî, te çi kar kirî? Kê sual ji te bibe gelê misilmanan. Ve qalel însanu ma leha. Însan kê bê va çi çêbî? Çi çêdibe ye? Çi hê? Tuhaddithu exbaraha erd dibêje bi enne rabbeke ewha leha. Xwedê emra min kir ku bihis. Xwedê Teala min re got bikêlim. Însanan ser te çi fiil kir? Çi kar kir? Çi îş dikirin? Hîro riya hesîb e. Bi-enne rabbeke ewha leha yewmeîzî yesdurun-nasu eştata. Însan gişkî her yek li koşakî disekine, bîne bî eşîre eşîre, qebîle qebîle, gund gund, milet milet. Her yek li koşakî hêvî hesabê xwe ne. Femen ye'mel mîthqale zerretin xeyren yerah. Qasî mîsqalî zerre xêre bikî tî bibînî wemen ye'mel mîthqale zerretin şerren yerah. Xerabî bikî tî bibînî. Rê hesêb rê qiyametê. Xwedê Teala hinek ibret ji me re dinyayê rebera me dikin, ebdê min xwe bihise hesabê qiyametê bike. Hesabê wê rê çetin bike. Xwe jê re hazir bike. Divê gelek însan di vê niha vî mewqîfî de ku ya Rebî bes ez selamet bifilitim, ez e nimê bikim, ez e rindî bikim û pê re jî xwe bi wextê erd Cî xwe girt, silametî filitiya, vegerê xerabiya xwe yê berê bike. Ve meger werga. Xwedê Teala hinek ibret rabaya te kir, mewîze jê bigire, ibretê jê bigire. Hû bibe. Hesabê qiyametê bike gelê misilmanan. Bira me nebe însanî mu'min çi musîbet û bela jê re tê li dinyayê jê re ecir yazmiş dibe. Ber gunê wî dikeve. Însanî kafir jê re uqûbê. Însanî di xefletê de Xwedê Teala hinek ibret jê re dişîne pê hişyar bibe. Wextê ku însan gunakî dike, pêçî sên kevirekî dikeve, însan zane karek kirî, dibê walla va gunê filîn e. Xwedê Teala jî te hişyar dike gelê misilman. Hinek ayet me re dişîne, Ve ma nursilu bil ayati illa texwîfa. Em hinek ayet ji îbadê xwe re dişîne pê xwe bihisin. Pê berva Xwedê Teala werin. Pê nerindê biterkînin. Mebe ew însanê ku ayet be'dî rihet, be'dî ku tiştek ser de hat, Ya Rabbî ez e vegerim li mê bikim, ez e rindê bikim, ez e xerabê biterkînim. Ku be'dî rihetiya xwe dî, vegerê karê xwe yê xerab bivîne. Xwedê Teala van mîsala di Qur'anê de me re dibêje. Dibê bînî hinek însan di gemiyakê de bûn, di ortê behrê de bûn. Wextê ku musîbe, wextê ew behra rabû, moc rabû, kê bifetise, De'û Allahe muxlisîne lehu'd-dîn, ji dil da, le'ne ku wextê însan dikeve ciyekî teng, ji dil da ban dikî, ji dilî xwe da. Got, Ya Reb, bes tu me xelas kî ya Reb. Ya Reb em ji xeyrî te naxwazin ya Reb. Em ji te dixwazin e ya Reb. Kesî me tune xeyrî te ya Reb. Ê pê re be'dî Xwedê Teala me ewna xelas kirin ku gihane kêlekê behrê peya bûn, vegeriya xerabiya xwe berê kirin. Mebne însanî wanî. Mebne wanî Xwedê Teala ji însanî wanî hez nake î sozek da Xwedê Teala ser sozê xwe ve gelê misilmanan. Zemanê The'lebe, mebne The'lebe. Bi Pêxember aleyhî selatu weselam re goye, Ya Resûlallah ji min re dua bike bira malekî pir me dê. Got werga me bê ji The'lebe. Got ya Resûlallah ez ê heq derkevim, ez ê xêran bikim, zikê bidim, sedeqan bidim. Got ya The'lebe çetin e hesab gotin nekî te soz da Xwedê Teala. Got ez ê bikim. Pêxember jî re dua kir, Xwedê Teala milkekî pir dayî. Dewarî xwegî pir bû. Xêr û bereket ser da pir bûn û wexta zekê bû, zika xwe bû. Pêxember şand sehabî ku here zikê jê bistînin. Berî werga jî wextê nimî îna dûm kêm dike. Bere pênc wextan li mî bûn, camî bûn, bû çaran, pê re bû sisiyan, bû didiyan heta nimî înê jî terikandin. Ku Pêxember aleyhîsselatu wesselam şande guhere zikê ji Se'leba bistîne. Çû cem Se'leba, wê Se'leba Pêxember divê zikê bide, zikê xwe derxe. Çû kîjan dewarayî ya re mîş navê da wana sehabê ku em vê zikê qebûl nakin. Çû cem Pêxember aleyhîsselam got ya Resûlallah Se'leba li me wanî kir. Pêxember got weyl ji Se'leba re weyl! Weyl ji wir re feydeke cehenimê de sozê xwe bi Xwedê Teala re xwe dagerand. Se'leba bihîst ku pêxember gotî weyl jê re, hat got ya Resûlallah xelas ez ê malê xwe gî got ji nifta qediya. Te soza da Xwedê Teala dayî soza xwe dayî Xwedê Teala te xwe bada. Pir însan hene wanî sozan dide Xwedê Teala û xwe ba dide. Xwedê Teala ayet daxist serî xwe ve minhum men ahadallah. Hinek soz dane Xwedê Teala ya Rebî ez ê rindê bikim pê re vegeriya xerabî kirin gelê misilmanan. Xerabê mekin. Rindê bikin, hûna hesîb bibîne, hesab jî çetin e gelê misilmanan. Pêxember aleyhî selatu weselam dibêje, Ma nezele el-belâ'u illa bi zenb. Bela û musîbet tên ser bi xatirî gunan. Wela yurfa'u illa bi tewbeh. Ra nabêje ilim ku însan tewbe bike li Xwedeyê xwe vegere. Em jî tewbe bikin li Xwedeyê xwe vegere. Xwedê Teala gunê me giaf bike, musîbet û belan ser me rake. Va musîbet û bela ne, fe Xwedê Teala hifze me bike, me neke ji însanê xafil, ew ê haca wê dinê xwe tune ne ji vê dinê re dişuxulin û çiqas ibret tên, çiqas ayet Xwedê Teala rabana wan dikin, faîde jê nagirin. Xwedê Teala me ji wan neke, me bike însanê ellezîne yestemî'ûne el-qewle feyettebi'ûne ehseneh. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala sahbihi.